Wezareta Berevaniyê ya ser bi Hikûmeta Sûriya Demkî ya Opozisyona Sûriyê daxuyaniyek derbarê vekşana çekdaran ji bo derveyî bajaran li herêmên di bin destê wan de belav kir. Wezaretê di daxuyaniya xwe de ragihandiye ku piştî grûpên çekdar yên Artêşa Niştimanî di karê xwe de bi ser ketin, wezaretê bi berdewamî bi fermandaran re rewşa giştî li wan herêman dişopand û ew wekû Artêşa Niştimanî û Wezareta Berevaniyê û herwiha Desteya Erkanan li sivîlan dinêrin ku wekû bira ne û divê werin parastin û rewan, romet, mal û milkên wan jî werin parastin. Li ser vê yekê jî çekdarên Sultan Murad û Hemzat yên ser bi Feyleqa Duyem biryar da ku navendên xwe ji bajarên Efrîn û Serê Kaniyê yên Rojavayê Kurdistanê ji bo eniyên şer veguhêzin. Herwiha Feyleqa Siyem jî beriya demekê bi destpêşxeriyeke wiha rabû û navendên xwe ji bo derveyê Efrînê veguhestin. Daxuyaniyê tekez kiriye ku ew gav ji bo dabînkirina rehetiyê ji bo sivîlan li her herêmekê di bin destê wan de tê û ew wê yekê pîroz dikin ku cihê rast yê çekdaran eniyên şer in da ku sivîl ji dijminan werin parastin û her sê feyleqên Artêşa Niştimanî dê cihê baweriyê bin û dê ewlekarî û rehetiyê ji xelkê re dabîn bikin. Ji aliyê xwe ve jêdereke taybet ji ARK'ê re da zanîn ku di sêzdehê mehê de Desteya Serokatiya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê civînek li dar xist, tê de mijara derxistina çekdaran ji nava bajaran gotûbêj kir. Jêderê tekez kir ku her yek ji Nasr El Herîrî serokê nû yê Îtîlafê û cîgirên wî Doktor Ebdulhekîm Beşar, Roba Hebûş û Uqab Yehya û Emîndarê Giştî Ebdulbasit Ebdulletîf amade bûn. Her wiha di rêya înternetê re her yek ji Serokê Hikûmeta Sûriya ya Demkî û Wezîrê Berevaniyê beşdar bûn. Di civînê de biryar hate dan ku çekdar ji nava bajaran derxînin û diyardayên çekdarî ji bajarên Efrîn û navçe û gundên wê, her wiha Serê Kaniyê û Girê Spî jî nemînin. Ji dema ku her yek ji bajarên Kurdî, Efrîn, Serê Kaniyê û Girê Spî ketine di bin destê çekdaran de, di her taxeke bajêr û kolaneke gundan, di malên Kurdan de wan çekdaran ji xwe re kirine navendên leşkerî û bi bihaneya parastina sivîlan bacan li ser wan disepînin. Tevî wan îdîayan rojane binpêkirin ji teqîn û kiryarên nemirovî têne encamdan. Her dem çavên şêniyên wan herêman li wê yekê ye ku ev biryar têkeve warê cîbicîkirinê de û der bi der vegerine ser mal û milkên xwe.